Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê Rêya Teze ya Sîrsisyan ji bajarê Moskowayê ez Pêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn êdî pê dizanin her du hefteyê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî ji hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên hêja mijara bernamaya me ya îro der barê êrîşa artêşa Tirkiye û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê li ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê, berxwedana şervanên YPG, HSD û rewşa herî dawî ya Efrînê de ye. Bû nêzîkî mehekî firokeyên artêşa Tirkiyê bajarê Efrînê û bajarok û gundên ser Efrînê ve bombebaran dikin û topxaneyên artêşa Tirkiyê jî bi giranî deverên vê herêma Rojavayê Kurdistanê topbaran dikin. Şervanê YPG û xelkê Efrînê jî bi hemû awayî berevaniyê li bajarê xwe dikin. Ji roja bîstê meha biharê ve artêşa Tirkiyê bi alîkariya hin grûpên çekdarên yên dijberaya Sûriyê operasyoneke berfireh li ser Efrînê dest pê kiriye û navê operasyona Çiqla Zeytûnê lê kiriye. Şer û pevçûnên deverên sînorî û çend gundên vê herêma Rojavayê Kurdistanê jî di navbera şervanên YPG, HSD û hêzên artêşa Tirkiyê û çekdarên girêdayê wê de berdewan in û her diçe şer dijwartir dibe. Ji ber van êrîşan dehan welatiyên sivîl bûne qurbanî, birîndar bûne, bi hezaran jî koçber bûne, bê mal û cî mane, gelek gund wêran bûne. Yekînayên Parastina Gel dibêje heta niha Tirkiye 15 gundên herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê dagîr kiriye. Tirkiye dibêje ew ê ji bo ewlekariya sînorên xwe û berjewendiya niştîmanî çi ji destê wan tê wê bikin. Şervanên Kurd heta niha jî berxwe didin û dibêjin heta dawî wê bereweniya xwe bikin. Hêzên Sûriyê Demokratîk jî hişyariya vê yekê didin ku Tirkiye û hêzên alîgirên wê çekên qedexekerî bi kar anîne. Heyva Sor ya Kurdî di raportekê de belav kiriye ku artêşa Tirkiyê şerê Efrînê de çekên kîmyayî bi kar aniye. Roja Sêşemê berdevkê fermî yê YPG'ê Nûrî Mehmûd ragihand ku Tirkiye bi çekên NATO'yê êrîşî Efrînê dike û di encamê de gelek sivîlan jiyana xwe ji dest daye. Îro li Efrînê şerekî bêexlaq pêk tê. Divê ciyan xwedî li gelê ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin derkeve. Berdevkê YPG'ê got ku ji dewletên ciyanê helwesta pêwîst nehatiye dayîn. Ew bû bi kurtî dereqa rewşa dawî herêma Efrînê û bajarok û gundên ser Efrînê ve çêbûyî. Gudarên hêja bernamaya civak û siyaset çawa min nîdî got, der barê êrîşa Tirkiyê bi alîkariya hîn grûpên çekdarî yên dijberaya Sûriyê ya li ser Efrînê, Herwiha li ser rewşa Kurdan li herêmê û bûyarên Rojhilata Navîn de bi mêvanê xwe Birêz Heyder Omer, nivîskar, lêkolîner û rexnegirê bi nav û deng re gotûbêj dike. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasîva bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê Birêz Heydar Omer. Heyder Omer sala 1952 de li gundê Qizilbaşa herêma Çiyayê Kurmênc dayik bûye. Li gundê Kotana xwendina seretayî û ya navîn li bajarê Efrînê navenda herêma Çiyayê Kurmênc dawî tîne û sala 1970 lîsê verdigire. Sala 1974 lîsênziya wêje û zimanê erebî ji Zankoya Helebê verdigire û sala 1978 dîploma zanista perwerdeyê ji Zankoya Şamê verdigire. Û di pergala perwerdeyî de wek mamostayê wêje û zimanê erebî li dibistanên parêzgeha Helebê kar dike. Sala 1999 de neçarî koçberî dibe û li welatê Almanyê bi cî dibe û karê xwe yê perwerdeyê dibistanên Almanî didomîne. Di ber karê xwe re di meydana wêjeya kurdî de dixebite, dibe endamê desteya kovara Pirs ya ku li Sûriyeyê derdikeve û ya kovara Pênûs ya ku Almanyê derdiket. Herwiha dibe serokê desteya kovara Pêl ya ku Almanyê derdiçû. Gelek gotar û lêkolînên rexneya wêje tersê kovaran û di hin rojname û kovarên din de û di malperên kurdî de diveşîne. Heyder Omer ji dema xortaniya xwe de dikeve nav qada xebata siyasî û civakî. Sala 1969 li gel hin xortên herêma Cayê Kurmênc Klûba Efrîn dadimezirîne. Ev klûb car caran Efrînê gelek karên civakî û hunerî dike. Lê sala 1974 bi fermana dewleta Sûriyê tê girtin. Heyder Omer sala 1974 an de gel wêjeya kurdî mijûl dibe. Ji wê salê de lawaziya tevgera rexne ya wêjeya kurdî bala wî dikişîne. Lema jî di xebata xwe ya wêjeyî de giranî dide rexneya wêjeyî, lema jî piraniya berhemên wî rexneyî ne. Heyder Umer sala 1993 digel hinek bêjevan û helbestvanan Fîstîvala Helbesta Kurdî dadimezirîne. Ev fîstîval hîn jî sal bi sal tê darxistin. Her wiha sala 1998 gel hin nivîskarên Rojavayê Kurdistanê xelata Osman Sebrî dadimezirîne. Ev xelat ji bo dostên gelê Kurd yên ji bo Kurdan de xebatên payebilind kirine tê pêşkêşkirin. Heya naka her sê dostên Kurdan Îsmaîl Bîşîkçî, Daniel Mîtêran û Doktor Muzir Elfedîl ev xelat wergirtine. Heyder Umer, endamê Komela Mamostayên Kurdistanê li Almanyê û endamê Komela Perwerde û Zanistan Almanyê ye. Li vê demê Birêz Heyder Umer gel malbeta xwe li bajarê Hanoverê li Almanyê dijî. Birêz Heyder Umer re ji Studyoya Radyoyê re teze bajarê Hamburgê ya Almanyayê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be mamoste Heydar. Gelek siwarazî me ji bo wê derfetê ku we dît û hûn bûn mêvanê bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê ya Teze. Gelek spas ji bo vê derfetê we da me em dengê Efrîna birîndar bigirin tevayê roja xelkê roja ji gur bibînin ka Efrîn di çi tengiyê de di çi Bobelatê de ye. Seta we xweş. Gelek spas. Spas ji we re. Birêz Heydar, êrîşa artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê bi çekên giran li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dikeve heftiya çaran û şer û pêvçûnên deverên sînorî û gundên vê herêma Rojavayê Kurdistanê jî di navbera şervanên YPG, HSD û hêzên artêşa Tirkiyê berdewan in û her diçe şer dijwartir dibe. Yanî ji destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê, Efrîn devera herî aram bû û tu wextî ev der ji Tirkiyeyê re nebûye pirsgirêk. Hûn êrîşên Tirkiyeyê li ser bajarê Efrînê çawa dinirxînin û li gor we planên Tirkiyeyê çi ne? Te jî got, Efrîn ji destpêka şerê navxweyî yê Sûriyeyê de Efrîn devereke aram bû. Gelek kesên Sûrî ji bajarên dûr ve hatin li Efrînê. Efrîniya ew xwedî kirin, tev malên xwe kirin, li malên xwe bela kirin. Her malek Kurda li Efrînê û li derdora Efrînê gundên Efrînê 360 gund li dora Efrînê heye. Van Efrîniyan, van Kurdaxiyan hemî kesên ji bajarên dûr re ê Sûrê de Ereb bîn, Çerkez bîn, File bîn, çi bîn wexta hatin Efrînê, Efrînê ewana pêşwazî kirin û li malê xwe bela kirin. Her maleke Kurda malek û du mal penaberên Sûrî tê de bi cih bîn. Vêca Erdogan Tirkiye planek xwe heye. Plana wê ne tenê YPG ye, ne tenê pkk ye. Eger plana wê YPG be, pkk be zane ku derê PYK xînê. Lê plan ew e, ew devera Efrînê ji ji Kurdan vala bike. Erdogan dibêje sê melyon û 500 hezarê Sûrî li Tirkiyê heye. Dibê evana giya em du tijara çêkin û vegerin wa derê, vegerin cihê xwe. Dixwazin demografiya Rojavayê Kurdistanê jî biguhêzin, plana wan ev e rê. Belê, belê, ew dixwaze demografiyê bigewirê. Ew dixwaze wan Sûriyên li Tirkiyê vegerînê di sîna Kurda de li Kurdaxê bînê. Li ser sînor tevî sînorê Tirkiyê û Kurdistanê ve ji serî heya paşê jî sînorê Kurda li vê hêlê Kurd in, li wê hêlê Kurd in. Plana Tirkiyê ew e ku va sînor ji Kurdan vala bike û Sûriyan hînê tê de bike. Û berî vê jî bi çend roj Erdogan bi xwe gotibî. Gotibî li Efrînê rêjeya Kurdan sedî 40 e, a Ereban sedî 50 ye, a Tirkmanan sedî 10 e. Lê li Efrînê sedî 90 û heya 95 Kurd in. Tirkman nîn in. Ereb jî sedî pênc hene. Ew Erebna jî bi me re ji salan de bi me re dijîn û Efrîn bûye cigehê wan jî. Ew jî wek me li ber Efrînê dikevin. Ew Erebê Efrînê. Plana Erdogan ne ew e. Plana Erdogan jî Kurdan dê hev biqetîne. Sûriyan bixe navbera Kurdên. Rojava û Kurdên Bakur. Çendek berî wê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu berî ku Wezîrê Derve yê Amerîkî Tillerson serdana Tirkiyê bike, ber gelek peymanên tund diyar kir Amerîka yan piştgiriya gel HSD bi dawî tîne yan na pêwendiyê van wê qut bibin. Heben rojê de Kek Heydar berî ku Çavuşoglu ev gotar pêşkêş kir, Pentagonê budceyê xwe ya 2019 eşkere kir û li gorî wê ji bo sala 2019 550 mîlyon dolar HSD re tê cudakirin. Ev mijar li Tirkiyê bi firehî tê nirxandin û gelekî li ser vê kelekele derbarê vê mijarê de hûn çi difikirin? Serokwezîr Yildirim gotibû ku dema Tillerson bo Minbicê û Efrînê serdana Enqerê bike em û di nav tu bazaran qirêj de nabin yanî van bazar nakin li ser van heft herêman. Ama got plana Tirkiyê ew e got demografiya Kurda bigewrê. Heya niha heya niha helwesta Amerîka li hember va şerê li li Efrînê li Kurdaxê divê ne ne xuyayê ne ne zelal e. Ne zelal e rast e belê. Belê ne zelal e. Ew niha Efrîna me yê biçûk Efrîn li gor li gor alemê tu lê binêrî gundek e. Efrîna biçûk niha li hember em kanin bêjin li hember NATO sekinî. Niha NATO jî bêdeng mane, hemî bêdeng mane û Tirkiye jî endamê NATO ye. Yani em kanin bêjin niha şerê li Sûrî li Efrînê dibe, em kanin bêjin NATO jî tev wê heye. Lê em dibêjin niha NATO an jî Amerîka va alîkariyê didin, alîkarî heya niha bi deng bûye, bi gotin bûye. Ev gotina jî wexta zû derdikevin, Erdogan û Tirkiyê hîn germ dikin. Dibêjin em ê ha qasa pere bidin YPG'ê yan jî Qesedê lê heya niha tişt nebûye, nehatî meydanê. Dema ku Tirkiyê bîstê Çileyê ragihand ku operasyona Efrînê bi navê Çiqila Zeytûnê dest pê kiriye û rayedarên dewletê ragihand ku operasyona Efrînê ne li dijî Kurdan e û tenê ji bo parastina sînorên Tirkiyê ye. Eger bisane çima artêşa Tirkiyê gundên derbarê Efrînê bombebaran dike û berî çendekî navendê Efrînê jî bombebaran kiribû, nexweşxanaya Efrînê jî bombebaran kiribû di napêr û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan gelek cihan dibêje vekirî eşkere îşala em ê demekî nêzîk de biçin Efrînê. Yanî niyata wî ye Efrînê dagir bike birêz Heydar. Belê nêta wî Efrînê dagir bike. Nêta wî Efrînê dagir bike û hîn ez bawer dikim nêta wî sînor jî bigare. Efrînê dagir bike. Ne dûr bibe ekê Efrînê bi ser bajarekî Tirka xin, bi ser Bakir xin, Bakirê Kurdistanê xin. Yani ev ev jî plana Erdogan ne dûr e. Wextê dibe ekê Efrînê dagir bikin paşê di tarîxa dîroka Tirka de wexta Tirk dikevin derekê zû zû dernakevin. Aha Qubris li ber çavê me ye. 74 de Tirkiyê Qubris kir du par û parek xwe tê de komarek xwe tê de ava kirî heya niha 40 sal bûye jê derneketî. Yanê wexta Tirk dikeve devereke ne Tirk dikeve dever bajarekî û welatekî din zû zû jê dernakeve. Tirsa me ew e Efrînê dagîr bike û hew dagiriya xwe jî berdewam be wek ku li Qubrisê berdewam kirî heya niha. Amerîka Kurdên Sûriyê bi dost dibîne, Birêz Heydar lê heta niha çi helwestekî tund bo ragirtina şer wernegirtiye we jî da kifşê. Lama pirsa serekî bo îdareya Amerîkayê ev e ku çawa wê şerê navbera hevpeymanên xwe rawestîne, çima tevaya cîhanê bêdeng e hember Efrînê? Heya niha xwişka min ne ne diyar e. Em jî vê pirsê dikin. Çima alem tev de xirû li Efrînê rabûye? Efrîn min wek min got li hember alemê gundek e. Bajarek devereke biçûk e. Hev alema heya niha bêdeng bî niha em bala xwe didin alemê tev de. Tenê welatê Misrê çîkê deng dike. Ew welatê Misrê jî ne ji bo çavê Kurda deng dike. Lê Ew nebaşî di navbera Tirkiye û Misirê de heye. Ji hev nerazî ne. Misir cîgê dem dike, hinekê dibê sen yanê hêla Kurda de dem dike. Wekî di welatekî li dinyayê heya niha gotiye çima hevsera li Efrîn dibê tune ye. Bes dibêjin şerê sînor der bi dor berî Efrînê belê nekevine bajêr. Tirkiye piştî Efrînê dê li Minbîcê jî operasyon dixwaze bike. Lê rayedarên Amerîkayê jî diyar dikin ku Minbîc ji alî hêzên nepeymanî ve hatiye rizgarkirin û eger Tirkiye berê xwe bide wê derê yanî Amerîka wê nêrîna xwe li ser vê mijarê de biguhêre. Yanî heke Erdogan êrîşa xwe ya li hember YPG'ê ber bi rojhilatê berfireh bike, dibe ku leşkerên Amerîka û yên Tirkiyê rû bi rû bimînin. Her jî dewletê endamê NATO'yê ne. Navbera wan dê dibe şer çêbe bi fikra we birêz Heydar? Niha ev helwesta Tirkiyê nemaze jî duh. Belê. Diho di BBC de, diho di BBC de hevpeyvînek hatibî çêkirin. Siyasetmedarekî Tirkiyê den dikir, navê wî Semîr Salha ye, herhalî Tirkman e evaya. Wî bi tundî den dikir. Digot em serbilind in ku em neviyê Osmaniyan e. Pirsik jê wî got hûn tê Osmaniyê vegerînin, Osmantiyê vegerînin, vî jî fitirî negot em tê vegerînin got em serbilind in ku em neviyê Osmaniyan e. Di vê şûn de wext Erdogan du sê car gotiye em li Efrînê tenê nas kirin, em ê herin Minbicê û em ê heya sînorê Iraqê herin. Heya niha nikarin herin Minbicê ji ber ku Amerîka li wir derê heye. Û ji berî pêşî jî di destpêkê de devera Rojavayê Kurdistanê hatibû parvekirin mabêna Rûsya û Amerîka. Rûsya li Efrîn bû û Amerîka jî ji rojhilatê Ferêt bû. Berî şerê Tirkiyê bibe, berî Tirkiyê bide ser Efrîn, Rûsya endamê xwe, leşkerê xwe, artêşa xwe ji Efrînê kişand. Pê dihezin Tirkiyê îzna destûra va dewletê di derdorê giya birî. Dewlet him dewletê derdorê Îran e, Sûriye ye, xeber dim û ê din Tirkiye û Rûsya û Amerîka destûra van giya birî û vê karê qirêj li Efrînê dike. Lê pisporên Rûsî ragiyandin ku li herêmê şerê Amerîka û Tirkiyê dernakeve. Lê her biçe pirsgirêk û nakokî navbera her du hevpeymanên NATOyê ser Sûriyê zêdetir û kûrtir dibin. Tirkiye dixwaze Amerîka ji Minbîcê vekişe. Enqere her diçe dixwaze zêdetir bandora Amerîkayê li Sûriyê kêm bibe. Ev yek jî gelber jî bi dilê Rûsyayê ye. Çima Enqere dixwaze Amerîka ji Minbîcê derkeve? Ne Amerîka hevpeymanê wî li NATOyê ye birêz Seydar. Heya niha mirov nizane çima dixwaze ji ber ku yanî bi texmîna min bi baweriya min ji ber ku Amerîka hinek alîkarî dide YPG'ê hinek alîkarî dide hêza Bakirê Sûriyeyê navê tê re dibêjin Qesed ji ber wê jî Tirkiye dixwaze Amerîka destê xwe ji vê ewê bikişîne. Gotinê siyasetmedara Tirkiyê rû bi rû derdikevin, dibêjin ev têkiliya Tirkiyê bi YPG'ê re, bi Qesed re cudahiya mezin bixe navbera Tirkiyê û Amerîka. Ewana dixwazin ji Tirkiyê ji vir derê. Lê çima naxwazin Rûsya? Rûsya heya niha hinek Hevgihiştin di mabêna Tirkiye û Rûsya û Îranê de jî heye. Li hev dikin li hember ew Amerîka. Bawer im ê Tirkiye min taybet jî ev rejîma niha ê Partiya Edaletê Erdogan. Ev di xwe dibînê ewqas ne bi hacetî NATO ye. Ew xwe dibînê ewqas ne bi hacetî Amerîka ye. Erdogan planekê digerînê li nav Ereba û li nav misilmanan Xwe baş dide xuyakirin, dixwaze hêzeke îslamî çêbike li hember alemê, li hember Amerîkayê. Ew ê xewna Erdogan e. Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Mislîm tevpeyvînekê xwe ya televîzyona Euronewsê re da derbarê êrîşên li ser Efrînê ragihand ku her çiqas helwesta Amerîkayê ya li hemberî êrîş li ser Efrînê ne di bi asta pêwîst de be jî dibê Amerîka dest ji Rojavayê Kurdistanê bernade. Mislîm herwiha Derbarê gefên Tirkiyê yên li ser Minbîcê jî eşkere kir ku Amerîka ji wan re ragihandiye ku ev ji Minbîcê dernakevin û ew ê bersîva her êrîşeke Tirkiyê bidin. Di vê derbarê de hûn çi difikirin gelo diqewime wekî navbera Amerîka û Tirkiyê şer çêbe? Ez bawer nakim şer çêbibe. Yanî şerekî şerekî giran û çekdar ez bawer nakim çêbibe. Bi baweriya min heya Amerîkan razî nebin nikane herê Minbîcê. Yanî bi baweriya min Tirkî Tirkî hesabê wê dike naxwaze çekdarî xwe bide hember Amerîka. Ji ber ku eger we bike dewletê NATO piştê nadin ew ê nadin Tirkiyê ê bidin Amerîka. Tirkiye jî xwe kiriye rewşeke pir xirab. Ne dikare paş de vekişe ne dikare pêş de here. Wekî paş de vekişe problema navxweyî wê çêbe li derê Tirkiyê bi xwe xwe. Heta roja îro tu dewletekî pês û civaka navdewletî helwesta xwe li hember êrîşa Tirkiyê bo ser Efrînê zelal nekiriye we jî got Birêz Seydar bes tê gotinê êrîşên xwe sînorder bikin û hev. Planên navneteweyî çi ne gelo? Derbarê helwest û daxiliyên Tirkiyê dibê ciyan dibê çi bike? Çi bê kirin ku ev şer bê rawestandin? Niha te jî got xwişka min te jî got Tirkiye di problemekê de vekişê xirabtir e û pêş de herî jî xirabtir e belê. Dimîne ev baweriya min e jî baweriya pir kesa ye. Lê dimîne û bi vî awayî ber ku em dizanin vekşîn û nevekşîn jî xirab e ji Tirkiyê re di hema ji xwe berê venakişê. Divê dewletên mezin, divê Yekîtiya Neteweyan, Encûmena Yasaya Navdewletî divê evana biryarekê bistînin. jî Tirkiye jî vira jî kirin bidin. Di nav pê Neteweyên Yekgirtî biryar da ku şerê xwe sînordar bike nekeve Efrînê. Çi feyde? Feyde tine. Na min got eva destpêkê de baweriya min ew bî ku Tirkiye va şerî dike dewletê di me jê re ya jî Rûsya û Amerîka jê re sînorin danî ne. Wextê dema ew Rûsya hêza xwe dikişînê ji Efrînê min got Ha wan û tirkan li hevdi kiriye ge tirk heya sînorikî bilevê ne xwe bidê bê eskik Rojavayê Kurdistanê tev li dagîr bikim. Lê xuyayê Rûsya ewa psîkolojiya Tirkiya rind nas nake. Ya niha dewleta Tirka ser vira rabiye. Xelkê dixapînin. Belê niha xelkê dixapînin. Dixapînin lê pêwîst e birêz Heydar, pêwîst e ku Hevpeymaniya Navdewletî ya dijî DAIŞ'ê û civaka navdewletî jî helwesteke cida derbarê êrîşên Tirkiyê li ser Efrînê bide xuyakirin eger na vê bawerî navbera van de êdî namîne navbera Kurdan û van civaka navnetewî û ya navdewletî. Wek tê zanîn êrîşa li ser Efrînê ya şalê Tirkiyê û hevalbendên wê yên radîkal Berêkirina Rûsyê hat destpêkirin. Hinek raporên medyayê hene dibêjin hêzên Rûsyê ji Efrînê vekişiyane we jî jor got û Rûsya jî glopa kesk ji bo operasyona Tirkiyê vêxistiye û di nav hefteya borî de nûnera fermî ya Wezareta Karên Derve ya Rûsyê Maria Zakharova jî ev yek înkar kir got dibe bes ji bo yekperçeya axa Sûriyeyê ne. Gelo Rûsyê çima riya Tirkiyeyê negirt? Çima ezmanê ezmanê li ser Efrînê negirtiye ya Rojavayê Kurdistanê? Bi baweriya me hevguhertin di wir de çêdibe. Belê. Navbêna Idlibê û Efrînê niha hemî tundrewên Sûriyê Idlibê de kom kirine û hêriş va rûna hêrişa Sûriyê ser Idlibê dijwar e, mekin e. Rûsya berî pêşî, berî bikişê li guhê me ket, Rûsya gotiye kantona Efrînê teslîm nîzam bikin. Belê, rayederên PYD û YPG jî ragiyandin ku Rûsya ji wan xwestiye ku Efrînê radestî rejîma Şamê bikin û em ê jî bikaribin we biparêzin. Gor nûçeya rojnameya Rûsî Izvestiya ku dispêre çavkaniyeke Kurd, ji bo herêma Efrînê teslîmî hêzên hikûmetê were kirin, navbera Kurd û rêveberiya Şamê de hevdîtin pêk tên û Rûsya jî navbînkarî dike. Çavkaniyeke Kurd di axaftina xwe ya rojnameyê de gotiye, Em amade ne Efrîn û herêmên derdor teslîm bikin, lê dibê berjîvandiyên me zirar nebînin û garantî were dayîn. Fikra we Kurdên Rojava garantî çi dixwazin û ev nûçe rast e gelo birêz Heyder? Heya niha ew têkiliya navbera Kantona Efrîn yan jî PYD û rejîmê ew têkiliyek heye ew ê PYD jî got yanê ji ber ku Efrîn derdora Efrînê temamî bi xelek dorpêç kiriye tenê xêzik heye rêkek heye ew rêk jî bi dest nîzam de ye dest rejîmê de ye. Ew çi kes ke were Efrînê an jî alîkarîk ke were Efrînê ji hundirê Sûriyê de yan jî ji Kurdên me û kantona Qamişlê de, Cizîrê de an jî ji Başûr de ê ke were gerek di wê xêzê re derbas. Yanî heya niha rayedarên YPK'ê dibêjin têkiliya me û rejîmê heye lê hew alîkariya temam nînê. Ew jî dixwazin bang li rejîmê kirin Efrîn Welat li xaka Sûriyê ye. Belê. Perçakî ji Sûriyê ye. Ma çima çima rejîm heya niha deng nake? Heva estûbarê rejîma Sûriyê ye. Belê. Kanibe hewl bide yanî hev êrişa li ser xaka Sûriyê dibe. Dewleteke derveyî êrişî hundir Sûriyê dike. Lê şikir hat ragihandin ku dewleta rejîma Sûriyê eskerên xwe dişîne li ser sînor wekî sînorê Efrînê biparêze. Nizam çiqas rast e derev e. Yanî eger YPG Xeyala xwe ya xweseriyê ji bîr bike û li hember ku Sûriye wan ji Tirkiyê biparêze, ew dikarin Efrînê radestî rejîma Sûriyê bikin. Zanî çi kek Heydar, ez çawa miroveke esa rojnamevan im ne siyasetvan im, tenê rêkî dibînim eger ewna xweseriya Efrînê nas bike, autonomî be û teslîmî rejîmê bikin, hingê Rûsya wê bikeve nava wî şerî û tenê ev yek dikare şerê Tirkiyê rawestîne. Ev yeka hûn dibêjin ew sedemeke ji vekşîna ew ê re, ji vekşîna Rûsya re. Rûsya dixwaze Efrîn radestî rejîmê bibe. Û wexta wexta kantonê jî yan YPK'ê jî gotin em radestî nîzamê nakin, Rûsya bi wê ew bi wê behaneyê Ew hêza xwe ji Efrînê kişand da Efrîn mecbûr bibe ji mecbûrî radestî nîzam bike. Berê de ji zû de xweşka min gotinek derketî. Sûriya Mufîdê. Sûriya Mufîdê, Mufîdê bi erebî ye, Sûriya Sûddar yanê. Ev Sûddar ev xêza Sûriya Sûddar ji başûrê Sûriyê de ji rojhilat başûrê Sûriyê de ji Latiqiyê de dikişînê heya di Idlibê re ji derbas dibe û Hemê û Hemsê re heya Efrîn derê. Yanê her yaliyê eger di rojina Sûriyê parçe bibe, va plana Sûriya sûdar dertê meydanê. Efrîn di hundir wê planê de ye. Li ser wê jî Rûsya dixwaze Efrîn radestî van bibe. Ji ber ku Rûsya jî para xwe dabîn kiriye, planê li ew peymanên li gel Sûriyê girê dane heyanî 53 salî ye. Heya 53 salî divê Rûsya li Sûriyê hebin. Bereh ev yanî ew jî para xwe damîn kiriye. Di roj berî wî jî Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov ser pêvajoya aşitî ya li Sûriyê axivî û ragihand ku Moskow piştgiriya beşdarbûna Kurdan di vê pêvajoyê de dike. Ji ber ku Kurd beşekî ji Sûriyeyê ne û Lavrov gotibû ku em dizanin ku Tirkiye bi çavekî çawa li komên Kurdan dinêre. Her çiqas bi wayekî cuda jî wê yekê binirxînin ev rastiyek e wîsa got û piştguhêkirina vê meseleyê Tevgerekî şaş e. Yanî ewana encamê vê pêşgoykirinê li Efrînê dibînin lê eger wisa ne çima şerê Tirkiyê dijî Efrînê nadin rawestandin? Bi nêrîna gelek çavdêrên siyasî Efrîn bûye meydana lihevkirina du dewletên pêz yên cîhanê. Seba pêşerojê dê rola kîjan ji wan bi bandor û giring be li Sûriyeyê de. Tê zanîn ku 2000 leşkerên Amerîkayê bi armancên şerê DAIŞ'ê û piştgiriya hêzên Sûriyê Demokratîk li Sûriyê bi cî bûne. Herwiha hejmareke mezin ya Rûsî jî li Sûriyê cî bûye. Nêzîkaya Rûsyê û Amerîka ya girêdayî pêşeroja Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dibînin û baştirîn çareserî ji bo Rojavayê Kurdistanê hûn çi dibînin? Niha hemî hêzên siyasî ên Kurda li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê ti caran negotine em kê ji Sûriyê biqetin, em kê veqetin dewletek xwe ava bikin. Planek wan heye, ew plan jî Li razîbûna rêjeya Kurdan a Rojavayê Kurdistan rêjeya tevî bilind dikeve, dibêjin bila sîstemeke federalî were avakirin li Sûriyê. Em li deverê Sûriyê, li deverê Kurdan û Rojavayê Kurdistanê karê xwe û îşê xwe bi xwe çareser bikin, rejîmeke federasyon federalî li Sûriyê ava bibe. Lê tê zanîn ku Rêveberiya Sûriyê bi tundî li dijî dewleteke federal e, lê dibê hin çarçovayan de serxwebûn bo Kurdan were dayîn û di vê mijarê de jî rola sereke dê Rûsya dilîze Birêz Heyder. Lema Rûsya aktorê herî mezin e li axa Sûriyeyê. Fikra we Birêz Heydar, derfeta bi destxistina federalîzmê heye gelo û dibê planeke wisa hebe ku pêşerojê de ji bo Kurdên Rojavayê statoyeke wiha bê dayîn? Pejirandina vê çareseriyê cem rejîm û opozîsyona Sûriyê çi astê de ye? Heya niha rejîm jî û operasyon jî her di va sîstema federal ne razî ne jî. Ev sîstema federal serî nebe eger şerê Sûriyê biskine jî lê hundirê Sûriyê rehet nabe. Bi sedhezaran xwîn hat rijandin, bi sedhezaran kes mirin, xelk bela bî, xelk li malek, malbatek tenê li sê çar dewleta belav bûye. Yanî ev vê yekê va şerê Sûriyê birînek zêde xedar û kurd nav kurd Sûriyan ya çêkir. Eger ne sîstemeke federal be rehetî nakeve hundirê Sûriyê. Heya niha jî ne rejîm û ne jî operasyon Projeya federalê ne razî ne. Federalî jî bi ser nakeve eger piştgiriya Rûsya û Amerîka jê re tune. Lê ji ber nerazîbûna Tirkiyê PYD û Tevdem ji bo Kongreyê Soçî nehatin vexwendin. YNKS jî ewana hatine vexwendin lê ewana tevî wê kongreyê nebûn ji ber ku Tevdem teklîf nekiribûn ewa nîşanekî gelek baş e. Birêz Heydar, astengiyên pêş doza Kurd, Rojavayê Kurdistanê, ku ji aliyê opozîsyona Sûriyê ve Pêk tê çi ne gelo? Opozisyona Sûriyê yanî meraqane heta radeyekê bibêje nêrîna rejîmê bi tenga Kurdan re ji a opozisyonê pêşketîtir e. Opozisyon dibêje mafê ji Kurdan re mafê hemwelatiyê bes e. Kurd erdê xwe li vir nîne, Kurd mêvan in hatine vi derê. Tev me bînin cem me wek mêvan in de radimerdin û jiyanê dikin. Xaka Kurdistanê li rejîmê li Sûriyê tune ye. Di vir de Sûriyê rejîm û opozisyonê digin hev di vê xalê de. Lê rejîm dibêje li Sûriyê Rojava kesên hebîn. Hemwelatiya ji wan tune bî. Rejîmê hêzan ji wan re vegerand di vî şerî de û amade ye hemwelatiya hemiyan vegerî. Ev di vê xalê de opozîsyon li paş dimîne. Opozîsyon heyanî niha nikanê qebûl ke xaka Kurdistanê li Sûriyê heye. Wek ew ê, wek rejîmê ye. Birêz Heydar, hêviya we ji bo yekrêziya tevgera siyasî ya Rojavaya Kurdistanê çi ye gelo û heyema yekrêziyê heye? Çi asteng li pêş vê yekrêziyê hene û bi nêrîna we hêzên siyasî yên Kurdên Rojavayê çima yektiya van tune ye? Çend partiyên giring in YNK, PYD, YPG çima yekrêziya wan tune ye îlayî wê dema aloz de? Û li bajar û ya daka biborîne ez li vir dixwazim ser de zîde kim du dîsa tiştekî gelek nav û nîşan pêk hat li bajarê Qamişlo sê endamên Partî Demokrat ya Kurdistana Sûrî û endamekî Partî Yektiya Kurd li Sûrî ji zîndanên Rêvebirê Xweser serbest hatin berdan ev cî kêfxweşî ye şikir wê gavê re ku ev yek çêbû. Belê ew nûçeya duh derketî min jî 20 û berî wê jî bi du hefta sê hefta nûçeyek din derket dîsa mîna wayê bî hinek ji zindanan serbest berdabûn. Men got ev gavin e pîroz in, baş in, di îro de em bi hewceyê yek girtinê, hevgirtinê ne. Hevgirtin nebe di nav Kurda de em bi dijminê xwe nikanin. Dijminê me di nav serpezebîna me re derbas Kurd nav me dibe. Eger ki em bi yek bin, dijmin nikane derbas nav me be. Lê mixabin em jî yanî ez wek kesekî rewşenbîr û dostên min hene tevgera rewşenbîr a welew ne rêxistinî jî lê helwesta wan hemiyan ew e ku ev cudahiya navbera TEVDEMê û ENKSê li hevdu werin, kanin bi hev re rûnin, mixabin rû neniştin, nikanin. Me sê çar cara me bang ji wan re şandin. Me bangê nehênî şandin, yanê me îlan nekirin li alemê, me ji wan re name jê re rêkirin û me carna jî înternet û Facebook de me îlan kirin, werin li hevdu werin, ev xakê derê, ev xwînê derê, va xwîna Kurda tê derê, çareseriya li hember sekinandina vê şerî yekbûna me ye, divê em yek bin. Lê mixabin nadin. Berî vê jî, berî vê jî haya we jê heye li Hewlêrê hevpeymanek bû, hevpeymana dudiyê li Hewlêrê bû, hevpeymana Duhokê bû. Mixabin ji Hewlêrê dihatin digihîştin Rojava, ew hevpeyman ji bîr dibû. Ena dixwazim di vê derbarê de bêjim birêz Heydar bi borîna min berî da xeberdana we. Helbet jî cihê dilxweşiyê yekşema borî di roja bîstiyamîn êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê, şanda Parlamentoya Kurdistanê serdana Efrînê kir ji bo nêzîk ve bişopîna rewşê û yanî şanda Parlamentoya Kurdistanê heft ton dermanan û amûrên bijîşkî li gel xwe anîn Efrînê. Şande ji endamên pênc partiyên Kurdî yên sereke yên Herêma Kurdistanê, Fraksiyona Partî Demokrat ya Kurdistanê, Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê, Tevgera Goran, Partiya Komunîst û Yekitiya Îslamî ya Kurdistanê pêk hat. Xelkên Efrînê vana bi gelek dilgermî pêşwazî kir û bêgilî seredana şanda Başûr morala xelkê Efrînê xweş kir. Pirseke va Birêz Heydar, çima Hikûmeta Herêma Kurdistana Îraqê himberî êrîşa Tirkiyeyê li ser Efrînê heta niha helwesteke zelal hê jî nîşan nedaye û çima çima kengê Kerkûk û herêmê din yên derweyê Herêma Kurdistanê ketin Kurdên Bakur û Rojavayê helwesta xwe nîşan nedan? Çima em Kurd wisa nin? Çima em Kurd hev di hez nakin? Gelo bêdengiya Bakur bi tenê girêdayê rewşa awetê ye yan hinek sedemên din jî hene ki birêz Heyder? Na li Başûr bi nerîna min ha, bi nerîna min û taybet e. Başûr êdî Problemên Başûr jî pir bûne. Piştî giştpirbûnê, referandûmê, pirsgirêkên wan jî pir bûne. Him pirsgirêkên navxweyî û him jî ên hember Bexdadê. Yanî bi wê zêde mijûl in. Lê ev seredana parlamentoyê divê turîstikê vêdixînê, turîstikekî şixek biçûk vêdixê. Divê eger Kurd li Sûriyê kanibin têkiliya xwe bi hevdu re çêkin, têkiliya xwe bi Başûr re çêbikin, Ev seredana parlamenterên Kurdistanê bo Efrînê ne ji xwe berê hat. Yanî em dibên evaya navnîşan û gava pêşî ê tiştên din e. Ne dûr e helwestkê bistînê. Lê yek din heye. Başûr jî baweriya min Başûr jî di tengiyê de ye. Ez dereqa Serokatiya Herêma Kurdistanê dibêjim vana eşkere negotiye helwesta xwe, nêrîna xwe. Belê belê min ez zanim ez jî dibêjim min got pirsgirêkên wan jî li hember Bexdadê hene çareser nebûne yek. A din jî ewana niha çawa Êrfîn Efrîn ew bûye dorpêç bûye, Başûr jî dorpêç bi wê awayî. Em gî dizanin yanê balafirên sivîl narin Silêmanî û Hewlêrê. Li ji bo balafirgeh dorpêç kirîne ew Kurdistan dorpêç kirîne. Siyasetmedarên Kurdistanê wexta êkê herin Ewropayê seredana dewletikê bikin ji bo tiştekî ji bo ew ê Bes erebê xwe derin Tirkiyê, li Tirkiyê serê sîwar dibin derin Ewropa. Bûye derîk ji wan re. Ez dibêm nikanin helwesta xwe zelal bikin heya rêk li pêş wan venebe, heya va dorpêçkirina wan jî ranebe. Çimkî tenê Tirkiyê mayî pencera ke taxik ji wan re mayî xwe bigihînin alema derve. Femdarî ye, spas. Du sê caran piştî referandûmê birêz Nêçirvan Barzanî çûye Ewropa, Balafirgeha Tirkiyê bi rê ketî û mecbûr dibînin herhal bêdeng bimînin. Rojnameya Brîtanî ya Guardian gotareke hişyarî da ku dibe operasyonê Tirkiyê yên dijî Kurdan li Efrîna Sûriyê teweya herêmê serobinî bike û nexşeyên Rojhilata Navîn ji nû ve xez bike. Yanî li gorî gotarê pêvçûna Enqerê û Kurdên Sûriyê ne pêvçûneke herêmî ye birêz Seydar. Û dibe ku bibe sedema şorişeke kurdî ya berfireh û di encamê de nexşeyê dewletên pêkhatayên kurdî li van hene yên weke Sûriyê, Tirkiyê, Iraq û Îranê ji nû ve were xezkirin. Dibe operasyona Efrînê nexşeyên Rojhilata Navîn biguherîne bi nêrîna we? Welê xwişka me ewa hêvîk e. Ewa hêvîk e. Em dixwazin wê yeka pêk bê. Belê. Lê heya niha guhertina sînorên dewleta hîn nesayî. Yanî hîn eva hêvîkê belkî siyasetmedara ji xwe re vê gotinê bike. Erê we êdî ye. Belê rast e. Lê hema hêzên serdest li dewleta ev gotin nekirine. Spas. Gelo mirov dikare tiştên ku tên serê Kurdan bi proseya serxwebûna Kurdistanê ve girê bide û Kurd niha di kîjan qonaxê de derbas dibin birêz Seydar û li gor ve ji bo ku Kurd bikaribe vê proseyê serkeftî derbas bike divê siyaseteke çawa pêş bixe? Gunayê xwişka min ji bo yanî em va pirsgirêka Kurdan bi referandûmê ve girêdin derbikin ez baweriya me ew şaş e. Referandûm biba neba ev tişta êkê bibana. Planên Bexdadê bo ser Kurdistanê hazir bîbîn eger referandûm bibe nebe êkê bidin ser Kurdistanê. Ev yek. A din jî li hêla din Erdogan, Erdogan nehê ji hîro de li keysekê digere ke kanibe problema ji Kurdan re derxe bide ser Kurdistanê, bide ser Rojavayê Kurdistanê. Ev plana ne ê hirû ne. Lê derfet nedibîn ji wan re Derfet nebîn, îro derfet hatin planên xwe an hêviyên xwe û daxwazên xwe bi ser kirin. Lê baweriya min ev planên Bexdadê li hember Başûr, planên Tirkiyê li hember Rojavayê Kurdistanê ne ê wê demê ne, ne ê wê dema xwe ne, berî wê li pê de hatine plankirin. Gelek spas. Kurdên Bakur niha di qonaxekê nû re derbas dibin. Peyvên Kurdistanê dê di parlamentoyê de qedexe ne. Ji ber peyva Kurdistanê li ser kes û partiyên siyasî yên Bakur doz tên vekirin. Hevserokên HDP'ê yên nû hatine hilbijartin û bi zarê endamekî AKP'ê hat gotin ku hikûmeta Tirkiyê ji bo ku YPG'ê bixe lîsta rêxistinên terorîst amadekariyên dike ku serdana dadgehên navnetewî bike. Ev her tişt, ev dîktatora rejîma Tirkiyê gelo wê heta kî derê bidobe û hûn vê rewşê çawa dinirxînin û siyaseta Kurda ber bi kava diçe û Kurd wê bikaribin vê problemê çareser bikin? Baweriya min yanî ew rejîma Tirkiyê ew yanî hundirê Tirkiyê, hundirê Tirkiyê baweriya min dikelê nav. Erdogan roj ji rojê dîktatoraya xwe bilind dike û ev yeka jî ji hêzên siyasî re û ji cemawerê Tirka ve tê xuyakirin. Ana hundirê Tirkiyê ewqas ne razî ne ji Erdogan. Lê piraniya Kurd wan ji Kurdan ne razî ne piştgiriya Erdogan dikin. Hundirê Tirkiyê dikelê, guhertinên li hundirê Tirkiyê baweriya me bibin, guhertinê bibin û Erdogan nikane va planê xwe, dîktatoriya xwe û plana xwe Tirkiyê û îslametiyê û Osmantiyê der vegerînê hevna plana ê bikevin nikane. Di tenga Kurdên me re tenga Rojava re. Hêviya me ew e û eger nebe jî em nikanin bi ser kevin bê va hêzên li meydanê hene, çi hêzên leşkerî bin çi ên polîtîkî bin. YPG bin, Tevdem û derdora wê û ENKSê û derdora wê û hêzeke din jî heye hevbendî ew jî pênc şeş partî ne. Evana bigihînin xalê di wan digihînin hev de. Xalê di wan ji hev cuda cuda dikin niha bi şîn de bidin. Xalê di wan digihînin hev de ser wan erê bikin û ser wê bixebitin. Xelasiya Kurdan di vir de ye. Eger ge hevgirtin di nav Kurdan de tune bê, federaliya Kurdan jî bibe di ewê de, Sûriyê de. Eger Kurd li hev nekin, ew federaliyê jî bikeve, ê çingê bibe federaliyek dîktatorî. Ez ecîbeke giran dibînim birê Seydar ez car cara televîzyonê bernameyên Tirkiyeyê temaşe dikim ya TRT vê rojê min temaşe kir çend deqa yanî di bin navê dîndariyê de mirov xulamtiya dewleta Tirk û neyartiya miletê xwe dikin û ev xwe jî mirov çawa karin bibin dijminên miletê xwe û ji qetilkirina gelê xwe re fehm nakim çepika xwe dijmin raxe. Mixabin xwişka min em jî wekê te dêşin. Serê xwe min du name ji ENKSê re rê kirin. Belê. Min got wan îro hîn endamê Îtîlafa Sûrî ne a opozisyonê û Îtîlafa Sûrî jî xwe dayî kêlek Erdogan, çeteyên wê li gel artêşa Tirka şerê Efrînê dikin. Ev tê wê wateyê ku hûn jî şerê Efrînê dikin. Hûn ê cihê xwe, şûna xwe li nav Kurdan teng bikin. Hûn ê bê rêzgirtina Kurd nema kanin rêzgirtin ji we re bigirin. Xwe ji ew ê vekişînin, xwe ji îtîlafê vekişînin. Eger hûn nikarin xwe vekişînin jî hema endametiya xwe tê de sar bikin û li hember wê bi tundî û bi mêranî li hember wê bisekinin. Mixabin heta naka tu helwestek hanayê tund li hember îtîlafê negirtine. Niha jî birêz Seydar du hêzên me, Hêzên Sûrî Demokratîk û YPG berxwedana Efrînê dikin hemberî êrîşên artêşa Tirkiyê sekinîne tenê ne. Tu bawer dikî wekî Donald Trump û admînîstrasya wî dikare Kurdên Efrînê ji ber êrîşên Tirkiyê biparêze? Em bi bîr bînin, Amerîkiyan Kurdên Başûr ber êrîşên hêzên Iraqê û Heşda Şeibî bê pişt hişt. Dibê Washington çi bike ku êrîşên Tirkiyê li ser Efrînê rawestîne? Hingî rast e Amerîka gotibû Mesûd Barzanî ku nago ne dema referendûmê ye lê niha wê çi bike wekî ev şer raweste? Ev şer tirsa min e wê bi dewam bike gelek wext. Wellahî yanî tirsa me hemiyan ew e ku ev şer dewam bike. Lê Amerîkan jî xwişka me hatiye xuyakirin di têkiliyên navdewletî de berjewendiyên dewleta hene li hember dewletên Ew xwedî berjewendiyên xwe di ser xwîna miletan re digirin. Kurd vê re hevbend in, Kurd di nav hevbendiya dewletî de serokatiya Amerîka dixebitin. Endametiya Kurdan di nav hevbendiya navdewletî de serokatiya Amerîkan li ser Amerîkan ferz dike ji Kurdan biparêzê. Eger Kurdan neparêzê û Kurd hevbendên wê ne, ev bêexlaqiyeke mezin e. Em bibêjin Li başûr pişta xwe da kurdan. Em dikarin bibên welehî ew kurdan guhê xwe neda wan pişta xwe da wan. Belê ev famdarî ye lê niha. Lê hema li Rojava heya niha YPG û Qewata Sûriya Demokratîk li hêla Derzorê şerê DAIŞ'ê dikin. Hezaran qurbanî da wan a şerê DAIŞ'ê. Heya niha yanê eger yanê eger Amerîka Kurdan neparêzê heva bêexlaqîke pir mezin e ser Amerîka. Muşkile hewe yanî problem hewe bêbextiyê nav alemê te de berjewendiyên xwe se dikin. Û berjewendiyên wan îro Rojava Amerîka berjewendiya xwe li gel Kurdan zor zor giring e heye. Ji ber ku ev radîkalên îslamê Ne tenê li Sûriyê dixin, ne tenê li Kurdistan, ê li alemê tev de. Îro em kanin bibêjin Kurd dêvla alemê tev de ji ber alemê tev de de li hember terorîstê sekinîne. Li gor hinek îdîyan Amerîka û Rûsyê li Sûriyê ser parvekirina yanî meydana bandorê li hev kirine û ane gorê wê li hevkirinê ji Rojavayê Firatê ji Rûsyayê re û Rojhilatê Firatê jî Amerîkayê re dimîne, we jî jor got. Û bi nêrîna gelek çavdêrên siyasî Efrîn bûye meydana lihevkirina du dewletên pês yên cîhanê. Seba pêşerojê de rola kîjan ji wan bandor û giring be di Sûriyeyê de. Efrîn jî bûye meydana wê şerê giran. Yanî gelo li gor nêrîna we ev îdîa çiqas rast e û bêdengiya Amerîkiyan ya li hember êrîşa Tirkiyê ya li ser Efrînê jî me gelek car got. Yanî ev jî şehadetiya wê yekê ye. Yanî cîhan me re Kurdan re car din bêbextiyê dike. Belê belê. Mixabin, mixabin hevdewletê mezin em da xistine bazarê. Sûriye tev de û Kurd jî di nav de xistine bazarê yanî her yek bazar li gor berjewendiyên xwe bazara xwe dike. Bi hefteya borî çend roj berî wê bi înîsiyatîva Federasyona Komeleyên Kurd li Swêdê, Stockholmê, Rewenda Kurdên Diasporayê hate avakirin. 11 welatan nûnerên komelê û federasyonên beşdarî komcivînê bûn. Hûn vê înîsiyatîvê çawa dinirxînin? Na welleh ez wa kongrê ez amade nebîm ku derê Kurd nêzîk hev bibe ji bo Kurda sûdar e. Ku derê bê li ku derê alemê bê Kurd bi gavekê ber hevdi werin ew dikeve perjewendiya Kurdan û cihê rêzê ye. Ev karê tu dibêjî li Swêdê jî bûye di nav komeleyan de rêzê ye û em jê re wek Ewropî dibêjin kumê xwe jê re dikin, bejna xwe jî ditewînin û em serkeftinê jê re dixwazin. Gelek spas. Birêz Heydar Daviyê gotineke min heye, nebêjim jî nabe, Kurdan qurbaniyên mezin hemberî terora DAIŞ'ê da. Ciyan gotinên mezin ji bo Kurdan diaxivî, Kurd bibûn serkên ciyanê. Di nava şeş salên şer de Sûriyê şervanên Kurd karîn aramiya herêma Efrînê bi canfîdanî û bi mêrxasî biparêzin û tu ziyaneke dareke zeytûnê ti malekê neketibû, DAIŞ nikarî bikeve ser axa herêmê. Gelê Efrînê li hember êrîşên hovane yên DAIŞ'ê berxwe da. Qasî nîv mîlyon kesên ku ji deverên Ereban yên qada şêr koç bûbûn hatin Efrînê, sitirên we jî li jor got. Di vê bajarê de bi cî bûne. Bi gotineke din Efrîn aram mabû. Bi sedhezaran ev kesên ku werên van kavil bûbûn û ji agirê şer reviyan berê xwe dane Efrînê. Lê piştî têkçûna DAIŞ'ê her tişt hat guhertin. Hevdanên siyasî yên ji bo safîkirina pirsa Sûrî platformên navneteweyî de cih xwe digirin. Ev Efrîna aram îro bû qada şêr. Sûriya êdî karê xwe xilas kir, niha jî dora Efrînê ye. Efrîn ku ev şeş heft sal e dikaribû derî şer bimîne, Efrîn îro bûye armanca van tank û topan. Kurd Îraqê jî welatê xwe yê serbixwe bi dest nexist û ji cihê wê tankê Bexdayê û hêzên Îranê berê xwe dan wan. Yanî 20 selefê deverê Başûr jî dagir kirin. Niha jî Kurdên Sûriyê ku bi mêrxasî Kobanî parastin, balafirên şer yên Tirkiyê van bombebaran dikin, tenê hatine hiştin dilê min lema diêşe. Diyar e di herêmê de Rûsya û Tirkiyê nêzîkî hev bûne û diyar e rewşa Amerîkayê ji herêmê her diçe qelstir dibe. Û diyar e Kurd çawa herdem bêy pişt û bêy dost mane. Hêvîke min tenê ye ku serokên partî û rêxistinên Kurdî wê kûr û dûr bifikirin û sedema ku îro Kerkûk ji dest derket û êrîş li hemberî Efrînê çêdibin ev ji ber hevnegirtin û bêtifaqî ye û nepêkanîna yektî ye. Ji ber vî yekê dibê zûtirîn yektiya navbera Kurdan pêk bê. Gotinê min re razî ye helbet birêz Heyder. Biborîne giliyê min dirêj bû. Xwişka min bi temamî ez gotine te re ez karim bibêjim tu ê dilê min jî dibê tu ê ê wijdana min jî te gotina ana a. Spas ez benî. Min tim digot ji berî vê pênc şeş sala de min digot şerê Kurdan di serva ew ê şerê navxweyî yê Sûriyê min digot şerê Kurdan hîn nehatiye eger were ê dijwar. Min got dijminê Kurdan gelek in Serpezebîna Kurdan jî yek ji wan dijmina ye. Lê ev serpezîn bi du awaya, bi du bi du tona, bi du rêya dijmantiya Kurdan dike. Yek jê bi xwe dijmantiya Kurda ye, yek jî jê rê li pêş dijminên di dûz dike têkevin nav Kurdan. Eger Kurd nebin yek, wek Seydayê Cigerxwîn gotî em ê herin yek bi yek. Rast e, belê, belê. Yanî bes nîne ku ciyan Kurdan re bêbext e, Kurd xwe bi xwe re bêbext e. Gotinê we dawiyê çi ne ji bo radyoguhdarên me rêzdarê hêja kerem bikin, bêjin. Baweriya min pirsgirêka Efrîn ne di destê Efrînê de ye, ne di destê YPYD'ê de ye. Pirsgirêka Efrîn a wek a Sûriyê tev de ji destê Sûriya derketî, a Efrînê ji destê me derketî. Eger di va du hêzên mezin Rûsya û Amerîkana li hevdu nekin pirsgirêka Efrînê çareser nabe. Li hev bikin ewana karin wê çawa çareserî tê tînin. Dîsan jî ez dibêjim hevgirtina Kurdan. Ew tê rêyeke ji wa serkeftinê re ji wê çareseriyê re. Berê jî min pir cara gotiye, alem ne komelên xêrxwaziyê ne. Alem xwe dide kêlek hêzdaran. Eger hêza me hebe, alemê xwe bide kêleka me. Hêza me nebe, xwe nade kêleka me. Û hêza me ya herî hêzdartir di yekbûna me de ye, di hevgirtina me de ye. Eger hevgirtin nav Kurdan hebe, Kurd li xelkê nagerin, xelk li Kurdan bigerin. Gelek spasiya beşdariya we dikim di bernameya Civak û Siyaset de Birêz Heydar Omer. Serçava serçava ji xweşî ji te re dixwazim serkeftinê ji bo te û ji bo hevalên te xebatkarên Radyoya Rêya Teze dixwazim. Bi rastî jî derfetek gelkî baş bû te dengê me, dengê Efrînê, dengê wan zarokên Efrînê, dengê jin û mêrên Efrînê bigihînin Rûsyayê, miletên Rûsyayê tev de û hêvîdar im ku ew wêneyên min ji te re rê kirine tu wan jî li wan kesan bînê, ew kesan bibînin ka Efrîn û Kurd di çi kefteleftê de ne, di çi tengiyê de ne, çi bobelatê de dihîtin. Spas ji vê derfetê re. Guhdarên ezîz bernamayê Civak û Siyaset ya Radyoyê Rê Teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê nivîskar, lêkolîner û rexnegirê bi nav û deng Birêz Heyder Omer bû. Ev bi xwe jî xelkê Efrînê ye. Birêz Heyder Omer ji bajarê Hamburgê ya Almanyê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turk ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin nawa xêr û xweşiyê de.